Way li minê, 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 li minê li dayim. Wele ez îro di nava dilê xwe dinalim dibêm heywax li min, heywax li min, heywax li min. Dev ez îro berxwedana Kobanê bikim helbesta ser ziwane bigerînim nava hemû alema însanim. Ax li minê, way li minê, way li minê, way li minê, way li minê, li minê li dayê. Xwe zat beriya komkujî bi xwe destpêkê êrişekî hovane hat çêkirin ser gel. Wisa wekî qirkirin dixwest bi navê her dewletê bi navê DAIŞ êriş bike. Yani zaten Kobanê 2014 meha Eylûlê êrişekî hovane hat. Ji xwe piştî vê zatê êrişî Kobanê kir. Kobanê nû hat rêzakirin. 2015 xwe dema rojiyê de bû navbera her îdan de bû jî. DAIŞ derbasî Kobanê bû. Beramber wê êrişê hovane zaten berxwedaneke bê hempa hate jiyankirin. Zaten asta dîrokê de dibe de dengê xwe bi cîhanê de hate vedan. Ew jî zaten encamê wê naye wê rizgarkirinê pir hevalên ê giran buha jî me windahî şehîd jî dan. Ama encamê wê berxwedanê rastî serkeftinekê pir mezin bû. Bi taybet pêşengtiyê wênekê wexta jin YPJ bû daha bêhtir dengvedan wênekê cuda bû. Yanî te mêza dîkir komkujîkî te wisa te xeyal nake ku çê bibe. Ne êrişekî mirovahiyê ku ser gel de hatî qirkirin. Cara yekem êrişekî wisa qetliamekî wisa dibînim. Zarokekî wî temenî bê qetilkirin hemîza dayikê de. Yanî ew pir cuda ye mirov çavê serê xwe wisa bibînî û wê dijminî tu bibînî ew taybet we qetilkirinê ser zarokan. Saet 2015 weke îro saet pênca dengê teqînî hat. Ez bi xwe jî di bajarê Kobanê de Di navenda YPJ'ê de ji ber me ez û çend hevala wek birîm em xetê bajarê Kobanê de me kar dikir. Heval jî li wê dirê bûn. Saet çarê siha re dengê mermiya hat. Çawa dengê mermiya hat em heval heme ketin întişarê de. Çawa em ketin întişarê de heval dîrek bala çêkirin got çete derbas bûne. Ama çete rêbazê got derbas bûbûn çawa bûbû Cilê YPG li xwe kiribûn. Wexta cilê YPG û YPJ li xwe kiribûn derbasî alan bûbûn. Bi dengekî çawa em Sirînê rizgar kir ji ber hemla Sirînê di gundemê de bû. Got em hemle bikin, em tam alanê temiz bikin ji bo rewşa ewlekariyê. Kobanî hîro xemgîn e, dişewîtê laş bi xwîn e. Kobanî hîro xemgîn e, dişewîtê laş bi xwîn e. Hêsirê çavan dibarîne ax Kobanî. Hêsirê çavan dibarîne ax Kobanî. Tu mêza dikî zarokê yek rojkî serê wan jî kirî. Tu nas nakî kîjan serê ku êwê bedenê ye. Wa bedena kîjan êwê serê ye. Rewşek wisa hat jiyan kirin. Wê derê de pir heva jî şehîd ketin. Tu bixwaz nexwazî ji bûna ku mirov wê civakê rizgar bike, wê qetilkirinê pêşî bigire. Wek YPJ, YPG çi ji me bê xwestin em erkê ser milê me ye û ji bûna welatê me çi bê em ê bikin, em ê xwîna xwe bijîn. Ji ber ew zarokê nû çavê xwe dinya vekirin. Jiyanek zarokê sêrûşkên serê wan hat jê kirin. Wek YPJ me xwest em pêşî wê êrîşê bigirin. Xwe bi cilê YPG YPJ derbas bûn û nav gel de gotin ku me Sirînê rizgar kiriye û mermî teqandin. Dayikê me jî yê Kobanê. Dibêje ji kêfxweşiya û ji rizgarkirina ku ino sirnê çawa dikin ew ji tilîlîka didin. Xuta tilîlîka didin ser esasê tilîlîka didin dixwazin biçin ser gelê du de jî ino bêjin mizgîniyê bidine wan ke dûr de gel tarama dikin. Dayikek temêze dikir rasta dayikek hevrê şehîd bû. Her destê dayik qut kirine dayik berdane. Ew xwest wek psikolojîya milet xera bikî. Xwest yanî ewa milet bide şikênandin. Wê tirseyê hindê milet de bide avakirin. Hedefê wan ke zaten ev bû. Ji ber nikarîbûn bi sing sing hemberî berxwedaniya YPG-YPJ'ê xwe bisekinînin, berxwedaniya bo YPG-YPJ'ê beremberî wan neke di şerê Kobanê de deynabûn, nikarîbûn hatibûn şikenandin. Zanîbûn hedefê me û nuqteya zeîf jî gelê me ye diyê gel hedef esas girt. Di vî mijarî de dixwestin wê tamam bikin ama zaten me nehişt tamam bibe. Rast e me hindek wendayî giran û biha me dan ama me nehişt bigihe wê astê. Yanî ji bona wê jî binkeftin zateyê wî ye, serkeftin û her tim jî hêviyê serkeftê mirov ti carî xwe nakim xwe şexsa wekî YPJ. Heya dawî jî ez dizanim ji rojek ku hebe şehîd jî bikevim. Bi hezaran hevalên min YPJ hene û xeyalên min ku pêk bînin ji ber xeyalên min ji bona taybet welatekî ku mirov azad e jiyan bike, civakekî azad ku jiyan bike, civakî wisa netewî demokratîk ku bê jiyan kirin. Aslında zaten du peyam bûn. Yek tolhildandina komkujiya ku Kobanê hate jiyan kirin û ya di jî tola jin kurdî êzîdî rakirin. Ser vê esasê peyamê me dest hemla Baxozê kir. Ji ber tenê em belkî peyama me ser komkujiya Kobanê ema komkujiya ku li Şengalê bi taybet ser jinên kurd ê Şengalê ê Êzîdî hate jiyan kirin. Heta herî dawî heya niha jî heya niha jî em wanekê dibêjê rizgar dikin. Heya niha jî em teslîmê malbatê wanekê dikin. Ser vê peyamê me rizgar kir û ne tenê ji bona dibêjê vê nake jî soza vê jî de di kurd de çete hebin, di kurd de zulmî û di kurd de înkara jinê û desthilatdarî hebe, em ê beramberî neke wek jin, wek sekna jin, wek peyama ku tolhildandina tunekirin ku li kudrê hatibê tolhildandina rakin diye peyama wisa hate dayîn ser vê esasê jî 23 meha Nîsanê ew peyam pêk hat. Zaten kêfxweşiya wê neke û coşa wê neke bi bi jê girseyekê moralekê hate pêşwazîkirin.